Li vî cihê ku navê xwe Kargeha Vîna Jîn e, 10 jin tê de kar û xebatê dikin ku tevahî zêrzewa zivistanê ji berhemên keskayî û daran çêdikin. Li gor rêveberiya kargehê ku armanca wan ji vekirina kargehê peydakirina derfetên kar e. Her wiha alîkariyeke ji jinên karker re ku mûna xwe ya zivistanê hazir bikin. Derkê kar dikin em sibê saet 8an tên saet 3 vedigerin darna mala xwe me vê derkê ji bo karî me mehmelê me vî nican me vekiriye ji bo jinê me hanê ku ê xwendinê nikanin bikin ê omnî ne me ji bo wana vekirî ku jinê me ê ku vê karî nikanin bikin ê xwendinê xwe tune ye me vaye ji wan re vekirî ino sebî ku werin bo me vî karî bikin xwe îş bikin îşetê xwe bikin ê ku nikanê jî em wan re alîkar dibin em dixwazin werin cem me kar bikin. Jinên ku di vir de kar dikin kesên pispor in di çêkirina zêrzewa salê de. Ew didin zanîn ku tevahî kar li vir dikin û ji bilî ku ew di warê aborî de faydeyê dibînin, ew di aliyê sîkolojî de jî gelek aramî li cem wan çêdibe. Ji ber ku bi xwe kar dikin û li civaka Kobanê faydeyê dikin. Bêtûniyê bero û milûxî çê dike, dolmon dike, demsî soda dike, demsî xiraga dike, mirabê dike, mekûsê dike, sotê hûr çê dike û çi eşê malê ew fasulye eş dike. Em çi eşê malê çê dikin. Û xweş e. Mirabê kerezê, mirabê bismişa, mirabê hêcîro, ê tire û mi'ar zehmet keve. Em dest xeber kol xwe xwe nagirin, pê zarê xwe xwe dikin. Û elhamdulillah destê wan sax be. Di demên dawî de gelek kargeh li ser destê Desteya Jin ya Kantona Kobanê taybet bi jinê hatin avakirin û ev kargeh bi sedan ji derfetên kar ji jinan re li ser hemî astên jiyanê peyda kirin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Kobanê.